Hoşte çüm dihare semsuro kulke binarezo bahça hoşte zaruki yam had biramın hestir çavemin jordade. Hay ay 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 oy garibiye, hay ay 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 oy gurbetiye, men beriya velet kiriye, bina babı kalemlede. Çifte kapı çar pencer bün, mala meyeli hem berbün. Çifte kapı çar pencer bün, xazı bata devi baba, xwengu berakem giye tevün. Xazı bata mina bere, xwengu berakem giye tevün. Hay ay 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 oy garibiye, hay ay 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 oy gurbetiye, men beriya günde xakir, bina babı kalemlede. Ay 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 oy gurbetiye, men beriya günde xakir, bina babı kalemlede. Belê temaşevanên hêja, îro mijara me her wiha çand û folklor û kultura xwarin û vexwarina ciyên geşt û guzariyê, ciyên turîzmê, ciyên dîrokî her wiha Kahta ye an bi navê xwe yê kurdî Kolik e. Tabî cilûbergên her wiha yên heremî yên em bêjin yê herema Semsûrê bi taybetî ca yê Kahtayê yê Kolikê min li xwe kir. Mêvanê min jî her wiha ez ê wan bidim nasîn lê tabî îro ecîna me heye, çî köftê me hene, gelek cûrên xwarinê vexwarinê hene ku gelek dewlemendiya ku Entab dibêje heyra ez di xwarinê de walla ez yekemîn im birincî me, de ka bira Entabî bira werin çavê xwe bidin ser vê sifreyê, barê xwe bidin vê derê bê ka kîja dewlemend e, Entab e an Kahta ye. Yani ne Semsûr jî ya ne Adiyeman jî yanî ha. Temaşevanê ji îro bi taybetî heta saet 11 me li gel hevdû bin bi bernameyeka li ser çanda, dîroka, folklora, kultura wek bêjin ya Kahtayê. Îro tabî mêvanê min ez mêvanê xwe bidin nasin ca ez rabin piya cil û belgê xwe vê em nîşan bidin. Îro mêvanê min şaredarê yani belediye başkaniyê yê Kahtayê Xwedê jê razî be Mereşkan îro niha li stûdya me Abdurrahman Toprak. Hêjayên tu bi xêr hatî. Xêra xwe li we bin. Allah razî olsun. Baş rehetî inşallah. Sağ olun. Xweda li we razî olsun. Ser çava Xwedê ji te em jî gelek baş in. Ya rast şaredarê min vê yekê dît ez gelek şaş û metal mam. Yanî gelek bajarê me hene dibêjin heyra hungiviyê me ye, heyra toya me ye, heyra nanê sêlêyê me ye. Li wê derê ez mişmişa dibînim malatî ji me nexeydin. Îro me behsa van yeka ji her wiha bikin. Di ser çavê min hatî, ser serê min hatî dubare. Îro rûspiyekî herêmê heye li stûdyoya me temaşevanê hêja ku ew jî xebat û xizmeteke mezin ji bo welatê xwe dike, ji bo axa xwe dike. Ramazan Aksoy. Hêja em çî bi xêr hatî? Xêrê Xwedê Ser çava re hatî. Çavê te sax bin. Tu baş rehetî? Elhamdülillah çok şükür tî rehetî. Wallah min te gelek baş dît ez jî gelek baş im. Eyvallah ser serê ser. Ser çava re hatî. Îro me behsa hinek dîroka wê bikin, behsa turîzma wê derê bikin, ekonomiya, aboriya wê derê. Xelqên wê derê. Ji ber ku emrê te maşallah emrê te yanî tu wisa genc xuya dikî ama te 50 55 kiriye herhalde. Hîne neketime 50. Ser çavan hatî, ser seran hatî. Îro tabî di nav di nav strîna de ku em tev zilam keçikek tenê nava me baş e gulek heye di nava me de. Berna Öksöz, Berna tu jî bixêr hatî, ser çavan hatî. Hoş bulduk. Berna jî ew jî mamosteya folklorê ye temaşevanê hêja yanî wek bêje cil û bergên yên Adiyamanê ye Semsûrê her wiha hazirî û amadehiya lîstikên folklorê yên gelerî jî dike yên Semsûrê dike. Tabî temaşevan hêja û zane ku çanda me çanda devkî ye yanî em wek bêjin nivîs di nav Kurda de hindik e. Ji ber wê awayê Mesela çanda dengbêjiyê, çanda stranbêjiyê, çanda gotinê her wiha belav bûye. Hûn zanin ku dîroka xwe jî em bi wê nas dikin. Tabî kesên ku di warên dengbêjiyê de, di warên muzîkê de, di warên em bêjin çandê de bixebitin divê meriv qedr û qîmeta wan zanibe. Ca ew kes çanda xwe biparêzin divê meriv hin zêdetir qedr û qîmeta wan zanibe. Ca îro mêvanekî min gelekî hêja heye bi tembûra xwe, bi dengî wê, bi awazî me dest pê kir. Halîl Tanyildiz. Xêr hatî ser çavan hatî keke Halîl. Çavê te nişên keke Husên, bernama te jî xêr li we bi nef li we. Em îro li Enqerê ne, li TRT Kurdî. Em îro li Kahtayê ne ya. Lo em Kahta me haniye vir e. Me Kahta haniye vir e. Em pir kêfxweş in. Xwedê hevalê me giya, me giya li hev dire star bike. Ser çava ser sera. Îro di mêvanê min dijî hene temaşevanê hêja. Osman Doğan hatiye. Osman çi bi xêr e ser çava re hatiye. Birakê me jî hatiye. Hûn jî Her wiha em bêjin ecînê çêdikin, çî köfte çêdikin. Ka em hinek rampiya çêdibe. Ka we rampiya em cil û bergê xwe nîşan bidin. Heyra min cil û bergê roja dinê min cil û bergên yên wek bêjin yê herema botan min xwe kire. Xwişkê tu were navbera me wer. Tu were navbera me. Navbera me. Hey maşallah, hey maşallah. Ana kekê Halil. Ev cil û bergê ji xwe yê xanima te dî rengo rengo ne. Wisa ji yên zilam e te dî mesela yê me biçe girtî ne. Sor heye, zer heye, wisa rengîn e yanî. Bi taybetî em behsa ew kê bikin. Niha çarka wek bêjin. Em li vê re diwên kitan. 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 Kitanê spî li Kolikê, ewa li Semsûrê li Kolikê îşte pîrekê me yê berê, xanimê me yê berê didine serî xwe. Te got berê. Ne wisa? Ha berê. Niha tune? Niha pir pir tune. Kêm biye ne wisa? Kêm biye, pir kêm biye. Xare ê bi sal, ê bi umir. Niha didin serê xwe. Didin serê xwe. Hema ê me yê genc, ê cîwan jî nadine serê xwe. Hayla be wisa tiştekî wisa mezin hebû yên Kahtayê wisa dayikê me wisa didan serê xwe. Ew kofî ya jî şe'r. Şe'r. Pê re digotin şe'rê surme, pê re digotin şe'rê reş. Heta kelam heye dibê şe'rê reş ne tu şe'r e. Allah Allah. Di duwê de ji va jî ziwîn e, va jî ser jî ziwîn e. Em ziwîn diwên. Î binî jî kekê kiras pê re diwên, kiras. Ana Halil abi, mesela tu dî kirasê xurt û pirtikê xanima pir in mesela. Yanî tiştê ku ez dibînim mesela li herêma Botan em bêjin nîzîkê Cizîrê, Şirnexê û Hekarya û Coleme wê menteqê te dî ê xanima wisa pelkê wan hene, kemberê wan û zêr hene, yên zîv hene, gelek sade ye. Ne wisa? Ê me zêrê xwe vedişêre, dikine xwe tiya vedişêre, pir dernaxin. Erê. Diva jî bervang e kekê, keke Husên. Ev orijinal e ana? Ev Erê van orijinal e. Orijinal e bele bervang e. Berbang. He, bervang. Em dê bervang. Bervang. Ev desenê motîfê wan jî yên ew kên ez barim wisa yên bi xisûsî yên Semsûrê ne yên wê herêmê ne. Erê ewna li pirek jî bi desta çêdikin. Bi desta. Yan ana Xelîl abi berê dayikên me mesela xwişkên me cilekî wisa xwe dikire ne wisa? Berê Di nav zikaka, di nav kolanê de, di nav malê de, çarşiyê, sûkê cilê wisa bûn yanî. Cilê hanî li xwe. Lê niha meriv nabîne tabî. Wek bêjin mezin bû tabî kata gelek mezin bûye. Rast e. Keke cil divê belkî temaşevanê me yê hêja pir fehm nekin ê me jî divê kinc. Kinc. Kem neyên kinc fehm nake bê cil çi ye. Ferq nake dewlemendiya me ye. Ferq nake dewlemendiya me ye erê. De îja were ê min kekê. Em pir zemên negirin. Ana xeyla bi ê min bi min ketiye yanî li min hatiye. La pir li te hatiye. Xweş e ne wisa yanî. Erê me kate kem te cara bûne gextê em te cara bûne kolikê. Ana ana yên yên zilam ew tine xeyla bê. Ê zilama jî heye, ê zilama jî heye. Kefî çikî wisa heye? Kefî tune. Ewna jî Şewqe heye. Şewqê berê hene ama li piştê wan jî kum heye. Kum heye. Kum didine serê xwe. Ewan jî li çîn û nexşe çêdikin kum. Mesela li li Siweregê têdî şelwar heye. Niha li xwe dikin. Erê. Zilam şelwar hene mesela li nava kehtê nava kolkê. Hene hene hene. Li wira niha pîreka pîreka va kultura terikandiye ema Zilama girtiye. Zilama zilama hîn dewam dikin. Yani nîvî zilama li xwe dikin. Ay saeta wan xweş be. Ew kesên ku niha li me temaşe dikin îro mijara me kehta ye. Yani bi navê xwe yê kurdî kolik e. Tabî cil û vergên kolik e îro em derketin pêşberê we. Tabî em bêjin çanda me bi taybetî çanda me kurda çandeke dewlemend e. Her wiha qedîm e jî. Tabî cil û bergê xwe divê meriv baş zanibe, meriv kî yê kîja herêmê ne. Niha cilê ku li min in cilên yên kehtayê ne bi taybetî xisûsiyeta wî jî ew e ku wisa gewr e. Ne wisa ne reng e yani bi reng nîne yanî. Ev ev jî helde ev desen jî orjînal e. Desen jî orjînal e. Zerevî jî heye. Em li vira de spî û reş, çîzgiyê reş. Li vîra jî duê sixmeyî çelbişkov. Belê. He, sixmey çelbişkov. Em li vera jî duê qoşax. Va jî şalimey qawerdîn e. Şalimey qawerdîn pê re duê. Ana xeyla be bavê te. Erê. Vî cilê li xwe dikir? Bavê me rehmetlik li xwe dikir. Li xwe dikir yani. Li xwe dikir heya min va saza jî huk kir. Di saz jî serî min de şikandin nedişket. Xwedê ji te razî. La. Ew jî erê. Erê keke. Me niha me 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 şikalê wisa modern xistiye pê xwe. Berê wisa bû qey? Wellay ev ê wan jî hene. Yanê solê wan jî hene. Em bên ayaqa bikin fehm bikin. Solê wan jî hene ama ewna me nanîn. Belê. Tabii hînê niha wek bijin ew bûye yani. Em bûne modern. Modern modern bûne yani. Em bûne modern e kek Hüseyin. Wekî din ê xanima ev te tenê ev reng heye. Reng rengekî din heye. Reng hene hene. Reng hene. Sê çeşît rengê xwe hene. Ev çeşîdek e. Va çeşîdek me. Lê yê zilama yek e. Ê zilama ji du din e. Du dun e. Du dun e. Erê. Ê baş e mala te ava be. Temaşevan hêja. Hûn derbas kerek me ciyê xwe. Tabii yani ecîna me heye li vê derê. Yaw ev ecînek çi dixe wellahî neye bîna wî heye min maf kir divê ez hema yekî yekser bixwim. Ka xwişka min ka tu mîkrofona xwe dikarî bidî min. Li vê derê tabii niha ecîna me jî tê çêkirinê. Keko ev di nav ecînê de çi heye? Hûn di jê re dibêjin çî köfte? Çiğ köfte. Çiğ köfte. Çi ye hundirê de? Zeytinyağı. Dedi ana dedi ana Urfalı Urfalı bira xwe nexeyidîne heyra. Êdî a Urfalıya ayrı ye ya me ayrı ye. Tabii tabii. Ne wisa? Çi ye xusûsiyet özelîka vê çi ye? Xusûsiya xwe tiştê xwe gî organîk e. Ê. Zeytinyağı, cewizî çi, antep fıstığı, tirşê özel. Goşt ska de heye qîme. Di vî de tune, Tune. ama ku îstek hebe em çêdikin. Yanî yên xav hûn têdixin, yanî çî têdixin yanî Xav. xav e ne wisa? Hı hı. Evana tûj e zav. Tûjiya xwe heye. Çika ez eyb şerm çênebe çika heyra bi Xwedê hema ha divê ez wî bixwim ne wisa? Heyla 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 heyla. Servîsa wî jî ev e. Ev bi taybetî navî çi ye ez ez bêjim niha servîsa wî vî dikin. Niha êdî em li her derî dibînin. Yanî li Îstanbulê heye, li Anqerê heye, Îzmîrê heye, Adanayê li her derî heye elhemdulillah. Ama va fabrîkasyon nine. Di bi desta çêdikî? Em desta çêdikin. Zikê mêrmer de em mis didin du sat e. Ya onga gore muşterî xwe özel e. Saeta te xweş. Hevalê me çî kurmancî zanî? Çî bi xêr hatî. Navê te? Navê min Oğuz abi. Oğuz, Oğuz dengê te jî xweş e herhalde ne wisa? Lê ez her tim dibêjim mesela kesê ku çî köfte çêdikin zêde pirça wan heye. Yê te di her derê xwe girtiye. İnşallah tune jî zaten. Ser çavan hat, ser seran hat. Em ê xeber din sohbeta xwe dewam bikin. Allah razı olsun. Ya wallah baş serokê piçek tûj bû vê niha piçek herê bi xwedê piçek tûj bû. Hêja em em behs em dest sohbeta xwe bikin. Tabii em behsa pêşiya zayînê beriya Hezretî Îsa em dikin ku kolik hatiye avakirinê. Wek bêjin niha Nemrûda me heye ku gelek kes Nemrûdê bi Adiyamanê zane lê nava menteqe nava axa kolika me de ye yanî. Hêja em ser çava re hatin û dubare ser sere re hatin. Ez ji te dest pê bikim hêjeyê min. Niha kolik berê çawa bû aniha çawa ye? Ji ber ku mesela zaroktiya te de kolikek zaroktiya te de hebû aniha mesela tu mezin bûyî niha tu şaredarê wê derê yî. Yanî xelqê kolikê, gelên kolikê xusûsiyeta wan çi ye? Yanî mêvanperwer in, rehsivik in, yan jî mesela em bêjin xwedan huner in. Çi özelîka xelqê kolikê heye? Evet, yek li ser ekranê me dî nemîş dikin Hüseyin Bey, hûn gi bi xêr hatin em teze li gex têne. Belê. Esas misafirê me hûn misafirê me ne. Ser çawa re. Li ser ekranekê kî me dî nemîş dike em wina giya bi hurmet, bi saygı, bi ew em giya selamnamîş dikin. Li gex de esas navê xwe li evê hatiye, li persê de hatiye evê ber çiyê demek. Belê. Yani dağın eteği demek Kahta ismi Persçe'de. Vî şeklî eskî gexte esas berê gexte bîye. Velhasıl 1923 sala de gexte bîye ilçeye, bîye qezaya Baliyê Meletiyê bîye. Ve li vê şûnda jî 1954 de jî Adiyaman bîye wîlayete, Bağlamış wîlayetê Adiyamanê bîye. Însanî gextê genelde misafîrperwer e. Ve qapî xwe şev, nîv şev li 24 saeta kiça xwe li misafira vedike, li qelbî xwe pê re vedike, gulnê xwe vedike. Li gerçekten li dînê xwe re, li diyanetê xwe re, li wetanê xwe re pir bağlı însan in. Her konu de, di her evê de Allah işte rosun gexte em pê gurur doymiş dikin, em pê îftihar dikin. Ve li gexte medeniyet baya ew bûne. Yani 4000, 5000 sal li vir de gexte evê xwe, geçmişê xwe heye eskî gexte evê xwe. Li vir tabii Nemrut dağı heye, çiyayê Nemrut. 1206 metrone bilindiya xwe. Li vira tarîhî eser hene, dewasa heykel hene. Vira Arsemiya heye, Eski Axta Qalesi heye, Cendere heye, Qerequş Tepesi heye. Wana gerçekten ruh hilatin, ruh çû avan bi çavê ew mere pir xweş seyr dikî. Ve gerçekten li dunyê yani tek Türkiye tenê ne, dewletê me tenê ne, ülkê me tenê ne. Em bi tune dunyê em bi aracılığê ve ev ê televizyonê em dên ku werin gextê bûnin, însanê gextê bûnin, rindiyê gextê bûnin, xweşbûnê gextê bûnin, misafirperwerlixê gextê bûnin. Wek hûn wan gextê min doydinin, gextê min nikan herin, min narin yani. Misafirê me tên yabancî dewleta tên. Em herin gextê, eca gextê çi heve? Ku tên wê însanî gextê nas dikin, ew dikin, wa ez ser nadinin, wa rindiyê dûnin, xweşiyê dûnin. Wa divê em hez in ku em nibo li gextê nerin. Ana hêjeyê min. Niha te behsa mêvanperweriyê kir. Te got mêvanperwer e. Elhemdulîlah wê herêma me yanî em bêjin gelê me ji xwe mêvanperweriyeke xusûsiyet heye. Tebî niha kahta em dibînin yanî dibiye wek bajarekî mezin. Asta em divê em jê re nebêjin îlçe yanî heqaret em lê dikin ji ber ku maşallah gelek mezin e. Di nav hewqa mezinbûnê de te dî tebî îdî wek bêjin şaristanî, medeniyet û mezin bûne zikakê me, kolanê me fireh bûne. Ew ê mêvanperweriya me di nava bajar de maye? Yani mirge hem zabitperweriyê me gerçekten mükemmel ev yê hala ew ê me güzelliğê me rindiyê me dewam dike yani. Ya mesela ez ana werim ez bêjim yekî xerîb were. Yani otel hene ji xwe otel elhamdulillah otelê mezin hene li wê derê. Na em misafira nabin otelê. Allah. Misafirê wan li mala rakevin. Heta turîsta bilene turîst bilene ki li otela örnek diyelim pir qata gewdin. Şimdi misafirê me örnek diyelim hatin li Ewropa misafirê me hatin. Tên orası ra tên ew dibin. Ew na tên em li örnek diyelim ew ê malzemeyê xwe yîvresel yemegê xwe ew dikin. Me re tarîf dikin. Em pê re tîn tên li mitbaxê me, li malê me ew na yemegê xwe wan re wira çê dikin. Ew dikin em ji wan re tev örnek diyelim li ser sifreyê dûnin yîvresel yemegê wan em tev dixwin. Yanî Eyb e newsa meriv mêvanê xwe bişîne otelê. Tabi tabi Şerm e yanî. Tabi yanî qolay qolay xwe re misafir bîr dene israr bike bike ayrı wek din kesî niklek li li ku derê diwe hevzane ki misafir were li diş dewleta were dahî em misafirê xwe qolay qolay nawin otelê nakin xew. Em ê li malê xwe xew kin, em ê li kêlekê rakevin misafirê me örnek diyelim ki çi evê xwe heve alvêrê xwe heve evê xwe heve heta kî li cem me we kesî nikle em terk misafirê xwe nakin. Xan derecem em ew in yanî înşallah bi vê wesileyê jî wesileyê we Huseyîn Bey em teze tavî başta me got em li Gextê ne teze hûn misafirê me ne westin teze li mêske ma çi ne nişe sayın başxare me li biderê weqf başxaniye me înşallah işte xeyl bê heye ve hene gewne Gexte gerçekten hem misafirperverliğê xwe hal hêlê dine Safwan bin Muattal Hazretleri radiyallahu anh 1400 sal li ber vê nektiye li Medînê rê ketiye hatiye Li sinrî me û Semsatê de li wira defin kirine. Belê. Yani li Tirkiyê du tene sehabiyê bêline. Yek Eyüp, Hazreti Eyüp Ensari Hazretleri radıyallahu anh Eyüp Sultan Hazretleri zaten İstanbulê ye. Yek jî Safwan bin Muattan Hazretleri radıyallahu anh li Gextê û Mawniyê Semsatê de ye. Yani Gextê hem tarihî hem kültür hem inanç turizmî xwe gerçekten mükemmel e. Atatürk Barajı Burada jî tabii bîne va pirsa bîne paşê me bikin. Hatiye gerçekten hewa ne baraj ne ne dengizekî yani. Yani berê deniza me tune bû, niha îro deniza me jî heye elhamdulillah. Ji xwe çiyayê me Nemrûdê gelek nav û deng e. Yani kesê ku berê xwe didin yani Adiyamanê wê îlle werin Semsûrê ew ê berê xwe bidin Nemrûdê, çiyayê Nemrûdê. Ew ê wan kevirên mezin wê baweriya ku bi sala ye, bi hezar sala ye li ser wê axê ye ew ê bi çavê xwe bibînin. Tabii em niha behsa Semsûrê yani em bêjin behsa Kahtayê dikin. Bê ka gelên me yên li Mêrsînê, li Diyarbekirê, li Batmanê, li Şirnexê, li Îstanbulê bê ka di derbarê Kahtayê de, Kolikê de bê ka çi gotine? Gelo nizanim çiyê xwe navdar e? Gelo zanibûne girêdayê kö derê ye? Ka gelên ku li derveyê Kahtayê ne bê ka di derbarê Kahtayê de çi gotine? Em wê vîdeoyê temaşe kin, dû re dîsa em ê li vê derê bin. Kahta kî derê ye girêdayî kî şehrê ye? Wala baliyê Kahta ye ama nizanim bi girêdayî kî derê ye. Kî şehrê ye? Adiyamanê. Çi û nav de çi û meşhûr e mesela? Çîlû mewje üzümü meşhûr e. Tu xwe çûyî gera yan? Wala zehm ne. Kahta Balî Adiyamanê ye. Adiyaman heta menzîl jî heye belkî wîna bizanin. Ciyek zaf meşhûr e, xweş e. Kahta Adiyamanê ye. Ciyê Çiyayê Nemrûd e. Ev der jî gelek çikî xweş e, çikî taybet e. Çiyê navdane gola vê serê çiya heye ez ewê zanim. Mikata bîstiye qeza Adiyamanê ye. Li vir Çiyayê Nemrûd heye, cî turîstîk em dibêjinê. Li vir ser de gol heye, ciyê gerî gelek hene. Ew sa dizanim, ev xwe neçûme ema qismet be înşallah ez herim. Yalnız Çiyayê Nemrûd wî derê heye, meşhûr e, cî gerî ye, cî turîstîk e, yanî gelek xweş e. Ez zanim kî derê ama ez neçûme wî derê. Gêde kî şehrê ye? Ya Batmanê ye. Çê Adiyamanê. Adiyamanê. Belê. Çi û meşhûr e, çi û navdar e? Dîroka wê, tarîha wê meşhûr e. Qet neçûme ama wî gelek seh kiriye. Heqê wî da, özelliğê wî gelê hene. Köprüya wî heye yekî özel. Kaxta Çiyayê Nemrûtê meşhûr e gele. Ve kaxtayê Nemrûtê tê bîra me, hewayê xweş ne. Dema tu bêjin kaxta direkt ji xwe tê bîra me êver Nemrût, Çiyayê Nemrût heye. Katiya Bali Adiyamanê ye. Ez neçûmê ama ez zanim çayê wan gelekî xweşik e, tadî yerê wan heye, çiyayê wan heye. Kehta Baxliyê bajarê me yê Adiyamanê ye. Kehta Nemrût Daxî tê de meşhûr heye. Pestîla wê meşhûr e û ji sanatçikiyê me gelî pir baş heye. Kehtalî min çê çêr dibêjin. Dema em dibêjin kehta ew tê aqlê me. Adiyamanê ev me seh kiriye ema qehte min seh nekeye. Baxliyê Adiyamanê dibêjine ema me hîç xeberdanê bilgiyê wê tune. Xebera min jê tune. Kehta e hîç neçûme kehta ema Kahta Baxliyê Adiyaman e. Hema bîra me Kahta li Miçot e. Kahta cihê Adiyamanî ye û Nemrûd dayê wê meşhûr e. Ez hîç neçûme ama min bihîstiye. Kahta ez neçûme min bihîstiye. Kahta Adiyamanê ye. Navdara wê dîsa ez dibêjim Miçê û bi tûyê xwe yanê bi bastîqê xwe. Kahta hinda ew kê ye Adiyamanê ye, îlçeyê wî ye, qezayê wî ye. Wala kahta anha Kahta li Miçê tê yanî cihekî Piçûk e yanî tiştê ew kaza tune. Kehta ku min seh kiriye balî Adiyemanê ye. Yan ez kehtaya neçûme. Yanî kehta navdariya wî ez bi miçê navdariya wî hesiya me. Kehtelî miçê diye. Adiyemanê ye. Ez neçûme derê min seh kiriye Adiyemanê ye. Na wellahî wî nizanim ez zeh wan re nesekinîme. Ez zeh neçû ana Mûş ma min zanibû. Ekî wê derê ez nizanim. Belê ez zanim kehta li ku ye lê feqet ez neçûme Adiyema îlçeya Adiyemanê ye. Hevalê hêja wala ku wadê ku dibên kehta ez tabi îlk etapta kehta lê miçê olarak. Tê ew ka merva. Dîroka xwe bi yaşama xwe merivê wî sozê wî qiralê însan in. Wisa zanim gerçekten Kahtalı insan sozê ku bidin sozine ew ke însan in yanî sadiq in. Kahta bi çi navdar e? Kahta sanatçiyê xwe meşhûr in. Sanatçi Kahtalî min çi heye? Kahta bağlî Adiyamanê ya. Deverka xweş wilo dibêjim me nedîtiya înşallah me rokê biçin. Bi Kahtalî min çê meşhûr e, bi tûtina xwe meşhûr e û bi mehîra xwe meşhûr e. Qehta balî vilayeta Adiyaman e. Walla gora ku dibêjin pêşî ji xwe qehta li min çê tê bîra me û ya duwe jî dibê çorba wayî mehîrê zaf meşhûr e û xweş e. Qehta tûtina simbêlê ya xweşik in, meşhûr in. Qehta bane Adiyamanê ye. Mustafa Miçir ew zaf meşhûr e. Qehta qehta bi xwarina xwe meşhûr e. Dibêjin qehtê xwarinê qehtê zaf xweş in. Misafîrperwertiyanekê jî baş e. Dengbejênekê ê dengbejê wê rê jî zaf hene. Mesela qehte li Miçir. Lêlê min got bina rohilata Lêlê rindê lalê gexte Lêlê li ser Nemrûte Lêlê bira şiqê xwe bira hewş heyata mala bavê te way Lêlê rindê li veywanê Lêlê li veywanê Wele ez ê ku ki dinya digerme çima derdê dila way Lêlê rindê çare tune Lêlê çare tune Wele min got belke carê bejn bala te bûnim Lêlê rindê li ber mirinê. Wele hesreta min û te maye Lêlê rindê sonya dinê. Wexta güçü gurbetiye te destê xwe li ba kir Wexta güçü gurbetiye te destê xwe li ba kir Dilê min damîş nebû lê min berê xwe da kir Min got belkî nizanim li cîgera min kar kir Ay neye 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 bi te sewra min neye Ay neye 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 bi te xewa min neye Sewa xatirê çavê reş lo pira ketme belê Sewa xatirê çavê reş lo pira ketim belê. Lo heval lo wisyar ke lo lo bera lo wisyar ke lo heval lo wisyar ke lo lo bera lo wisyar ke wele ez damîş nabim lo min jî pê re bi heval kin wele ez damîş nabim lo min jî pê re bi heval kin ay neye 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 bi te xewa min neye ay neye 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 bi te sewra min neye sewa xatirê çavê reş lo pira ketim belê Sewa xatirê çavê reş lo pira ketim belê. tarî bû hîv hêlat Şev tarî bû hîv hêlat Bejna delal çima nat lo bejna delal çima nat Gurbet bû belaye gurbet bû belaye Sebra min bê te qenat lo xewa min bê te qenat Ay neye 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 bi te xewa min neye Sewa xatirê çavê reş lo bi raketim beleyê Sewa xatirê çavê reş lo bi raketim beleyê. Saeta te xweş. Sağ bike Te vêra gelek xweş kir ha. Ev gelek xwe dengê te vedibe hîdî hîdî. Deng vedibe kelamê ke divê min jî ê ke bi xwe min çêkirine. Welle. Saeta te xweş be. Saeta kaka Xelîl pir xweş e. Gelek xweş gelek xweş ku. Saeta te xweş. Temaşevan nêje îro em li Kolikê ne. Bi taybetî em behsa çanda wê, behsa dîroka wê, behsa kevneşopî û çanda wê dikin. Tabî stûdya me xemilandiye, mêvanê min jî li gel min in. Şaredarê Kahtayê Abdurrahman Toprak, wek bêjî komele serokê komeleyên yên Semsûrê Ramazan Aksoy, xwişka Berna Akgöz li cem me ye. Tabî stranbêj her wiha hunermend Halîl Tanyildiz, Osman Doğan û birakê me Sedat jî ew jî li gel me ne. Em ê behsa bi taybetî behsa Kolikê dikin, behsa Kehtayê dikin. Tabî Kahtaya ku niha em behsa wê dikin îdî ne wek navçeyekî ye ji ber ku gelekî mezin bûye, dewlemendiya xwe her wiha ji warên turîzmê, di warên perwerdeyê de, di warên ekonomiyê, aboriyê de, pêşveçûnê de maşallah yanî çavê wek bêjin kesekî ku mere bêje ya ku derê hilberîna wî zêde tê, pêşveçûn li ku derê ye her wiha Kahta Niha jî li pêş e. Em ê behsa ka vê pêşveçûnê jî em hinek bikin bê ka li Katayê çi heye di warên ekonomiyê de, di warên aboriyê de, di warên çandî de bê ka gencên me, ciwanên me, gelên Katayê bê ka çi dikin. Em van yekan jî Ramazan Aksoy bipirsin. Her wiha wek rûspiyekî herêmê yê tê hêjeyê min. Di ser çavan re hatî dubare. Çavê te sax be. Kekê Ramazan niha malûm e komele dernek hene lê Li Semsûrê jî xebatê wê Îstanbulê, Enqerê hene. Kesên ku mesela dertên derveyê bajar jî her wiha li wê derê û çalakî hene, xizmet heye, xebatek heye. Şaredarê me başkan başkanê me bas kir, basa Kahtayê kir, basa hinek dîroka wê kir, basa cihê geşt û guzariyê kir. Tabii niha em sedsala 21emîn de ne yanî jiyaneke me ya rastî jî heye. Tamam dîroka me heye, çanda me heye, em diparêzin mêvanperwerî heye lê tabî niha eğîtîma me çi di dirûmê de, rewşa me çi di dirûmê de, unîversîteka me heye. Niha xebatên wê derê çawa in û her wiha xebatên di warê ekonomiyê de, di warê ticaretê, bazirganiyê de çawa ye Kahta bi taybetî? Eyvallah keke Husên. Teze ke ê ke TRT Kurdiyê sêr dikine silav hikmet hikmetê me pê re hene. Ama Adiyamanê Kûlkê Qertûtê jî daha zêde pê re hene. Tabii Te torpîl kir ji wan re yanî. E tabii torpîl wan re gerek e hevkî ya. Çunki wa topraxa ev yê tiştin mîş kirin, em gir kirin, wefa borcek me heye di wan re. Ê wan hevkî zêde da me rê torpîlê bike. Adiyamana me gavî di başqên got ke misafir tên divê em nawin otêla. Çi ke sewa çi wirkin ye dizaniye Keke Husên Adiyamana me hîn güç negirtiye. Yani kozmopolitik newiye bi îl. Yani ê ke li Adiyaman ê ke li Kulka me ne yerliyê wa deran in. Hîn erf adetê berê hîn xira newîne. Hala em çûne gurbetiyê mesela Îstanbulê me Ke başqan were misafiriya me ke xala nîv rowe ke were şîrketa me ke yaxin restoranta ke başqan te şev misafirê min î em nan restoranta. Çi ke çima eferim öf adetê me îlla em ê ben mala xwe kultura xwe em ê li mala xwe hal bikî restoran belkî daha da lûks daha da çeşîtin em hala em ê wirkinî ne. Kulikê eğitimê te got. Tabî ez dihew çar sala îlkokul min xilas kir em çûn Îstanbulê. Em çûn işte Adiyamanê wê çaxê ke bivêm Kulikê ke hatim Kulikê, Kulikê li gundê min jî îlkokul xewîn niha. Yani çê kire çûm min xilas kire çûm. Li Kulikê jî îlkokul xewîn ortaokul xewîn. 1968 ê de. Di dema te de, wextê te de. He dema min de ke hatim çûm Stenbolê. Ema hemdolsun teze li efendim lîsa li ûzerokula. Lê niza me îlkoqila, ortaoqila, îmam hatîba me nika saymîşke wana. Hemdolsun fira. Ket biçûn Stenbolê kem ta hewkî ki Türkiye ekonomisi jî ki gelişmiş bûşin da Adıyamanê em büyümüş wîne wî wefa burcîk me heye yanê wa topraxa ra em dehew di mere hatin arekê me û em melmeketê xwe Semsûra xwe ra em çitir faydele biwin. Me anî eğitîma ra me kam yardımcı win. Yanê însanê me wê derê zarokê me wê derê ki hatin Stenbolê ki hewkî kem wan ra yardımcı win. Me di 1996 Tirkî bêje wê. Tirkî 1996 de me kurmîş kir weqif. Ki me kurmîş kir 20 çend sal in 20 aşağı yukarı 4 sal in. Weqfa we çi dike mesela? Weqfa me çi dike teze? Yani li bajarê Tirkiyê 81 bajar hene. Li İstanbulê nîta weqifa me ti weqif tune ne. Li çi gora? Efendim mülkiyet a me ye li şeş qatan e. Berê me li Akserê me de ewî kire qurmîş kir. Apartman dairesekê de 100 metreqare şûna dairekê. Me wê salê dehew di merî öğrenciya re burs da. Yani ew dehew di bursa ew 100 metreqare teje jî li İstanbulê li Bağcılar semti Göztepe Mahallesiyê Vakıf yani Kültür Merkezi ya me ye mülkiyet o Adıyaman'a giyana. Mesela wê weqfê de em bêjin mesela kesekî ku ji Semsûrê ji Kahtayê derketibe hatibe wê derê. Mesela di warên bursê de di warên wek bêjin yên çandî de hûn mesela alîkarî didin wan yan? Em pere tu em bursê didin. Her bursê jî didin wan. Tabii canım her teze wê çaxet min te re got ya dew dim sala ki me qurmîş ki dew dik öğrencî me doy teze 1300 öğrencî em sal didinê. Her sal. Her sal. Her sal hezar û sê sal yani 1300. Maşallah. Ama salê te belki en az 1500 inşallah. Serhaba em mekteb. Evana öğrenciyên ew kêne yên üniversitê ne? Yê üniversitê ne. Sayın Başkanım. Ha buyurun. Esas Sayın Başkanım hewna 1300 üniversite êk mêk qezemiş dikin Gahtali Adıyaman'a ki derin İstanbul'e ki wana giya borsaya dinê. Ki çi qas öğrenci win ê Adıyamanlı wana giya borsaya dinê. Buyurun Sayın Başkanım. Eyvallah. Yani ez ê tiştekî bêjim hêjayê min. Niha mesela Yani çi qas öğrenci qezemiş kin üniversite her İstanbul'e Sayın Başkanım ê li vir borsaya dinê giya. Ama kekê Ramazan, tevî niha malum e rastiyeka me Kurdan heye. Tevî eşîretên me hene, bav û bapîrên me hene, mesela eqreba xizmiyeteka me heye. Belê. Niha kesên ku têne û bursê didin wan. Yani zêde mesela ê eşîreta we ne yan ma Eşîret ne Adıyaman kimligê xwe Adıyaman yazık e. Kimligê xwe Adıyaman yazık e sif İstanbulê değil. Mesela Adıyaman Üniversitesi me şuba me li Kulkê jî heye. Li vir jî me şuba Enqerê jî me qurmîş kiriye. Taze ê Kulkê 400 em didinê. 400 öğrenci. İstanbulê jî 800 em didinê 1200. Sedî jî li vira Enqerê esor me vekiriye em bîdinê 1300. Wekî di çir dikine teze wê kültür merkeza me urf adetê me re em düğüna dikin. Tabii hêla jina ayrıya hêla mêra ayrıya efendim li wira ke taziyek me diwe taziye salonê me hene. Ramazan te bahsa Konferans salonê me hene. Te bahsa dawetê kir. Dawetê we çawa in? Dawetê me teze ew terin yani li kültür Îdî biye düğün saloniya mesela mesela li Kolkê te dawetê me tev wisa em Li zikaka kolana me soqaxa dikir. Berê we jî wisa min nizanim. No em ziqaqa nakin. Na na berê berê berê. Ha berê me li İstanbulê me wir nedek. İstanbulê düğün salon newin. Ama li gon li Kulkê ew ziqaqa dikirin. Ama teze li Kulkê jî neva düğün salonu bê düğün salonu kes nake. Heta li gunda jî yani. Tabii biye paxijî yani. Nasıl yani? Paxijî rehet e. Tabii tabii. Di sê çar saete de dawet qedexe. Berê wisa bû. Tabii. Te daweta xwe çawa kir? Ramazan abi. Rast bêje ama ha. Em bi xwe bi xwe ne. Te revan ne revan. Ana na na. Di 1974 de me kir berê çi dil dawet dikirin? Li gunda dikirin ke di çûn ke büyüka bînin yani ke di zewicîn li hespa sayî diçûn diçûn. Erê. Ama ê me ilk olarak hes ter kirin bi qamîlê em çûne holî. Maşallah. Tabii tabii. Yani berbük berbük bayağı da gotin li paşê saydın. He li ondan sonra bu kamyon şu anda bölüm bir şu anda özel taksi li gunda û niva şehir ti fark nema niva. Özel artık taksi damat gelin niva büyük zava niva taze li gunda jî vir Yani mesela cilê te wê hengê. Yê dawetiyê, yê zavetiyê. Çawa bûn wêngê? Te çi li xwe kiribû wêngê yani? Kinc yan. Kincê te çi? Berê çi te? Wali berê veke. Berê çi dikir zaniya? Hüseyin Bey dê xwaliya xwe bike. Diçûn bew xwe. Pîjama li xwe dikirin, pîjama. Damat kincê wî jî dikirin serradkê yanî ew yekê bêjikê nav diwînê berê bê dawzirnayî zata lê nedixistin diwîn. Ha hakinî gova ke çavre digirtin diçûna bi pîjama dihate wê ortê dikire bêjikê kirîvê wî damadî ke kî we dihate bi sirê îşte ke pantû dû sê cara dihate bin barik bin barik lê dikirin kurtik bin barik çeket bin barik Bi vî çîştî kinc lê dikirin. Duwîn ki xilas diwîn şin daha ki daha kinc lê dikirin duwîn xilas diwîn. Tabii. Wêngê dawetê we dîlanê we tabii bi def û zurnê bûn. Wê çaxê bi def û zurnê wî. Yên mesela yê pîreka çi dedî ba pîreka edetê wan ayrî ne û zam desihna wan heye û nizanim. Aynî sinî taze dikin ki dikirî siwada herin mesela ki bîn bîn biz bûkê bînin êvarê diçûn hina dikirin Ruwa ki dikê wî diçûn tanî. Te qelen da ne da? He? Te qelen da? Min da. Ha? Behsa van bike ji qelen bisekine. Behsa rastiyê bike tu jî Xwedê ji te razî. 6000 bi qeleng da. Allah. Tabii tabii. Yani 6000 bedelê çi xas mesela ana? La bedelê teze herhalde 6000 6 milyar. Daha zêde ya dem ya. Wa. Tabii tabii. Te ji bîra jî nekiriye demek ki wêngê zaf bîye. La çi qas şoxilî me ancak ez ew. Bûş heç me kirê yani. Tabii tabii. Saet xoş. Başkanê malum e tabii ev edetê me ne yani mesela wek bijin qelen, berdêl vana ew kê me niha çawa ye maye tiştekî wisa? Yani nava xelqê rabû ev tişt. Evet tiştek var tenê. Teze qelen ondan sonra tiştine tiştek tenê. Nema tiştek. Nema tiştek var tenê. Yani va 10 15 20 salin kesini le kes qeleng meleng nagre ew nake. Yalnız işte Sayın Başkanım tiştek var. Temsil şevê ku derin hanê ve zamanî bere ê rûkê pîştê biçûna. Ê biçûna nekê malê keşkê. Li nekê ê top hebûne hebûna. Ê jin ayrı mên ayrı ê ev kirina ê hene ev kirina. Ke henê xwe kirin şuna sibe ê herin bûkê dikê derxin. Ê heta ku bûkê pirqota hew paşqapı xeyl bê geştî bî şil me bitirê daritirê sana paşqapı hew. Yani bo ji kêfxweşiya ke. Ê kurgik paş qêpe keto, ê bota kirina heta ku em paşqapiyê nedin em bûkê nadin. Ê taze jî başka ma wîn taze jî. Ew hêm aye. Bele bele. Taze jî. Ondan sonra ê girtana paşqapiya ê kem örnek diyelim em ê çend panta bidim? Dehe panta. Diwa qew nakim. Kurik di paş paş qêpe de ez qew nakim. Em bîsta bidin diwana de qew nakim. Ya pêncey bidin ez qew nakim. Em çi bidin? Ya dem ez ki tem se ev der diket merîkî ya birakî zavê ya işte pismamek xwe xalek xwe digo em tapî erdekî bitedin. Allah. Hewa yani boya kêfxweşî yani se yani tek ew dera işte şenlenmiş ve ew bû. Bi wî şeklî ew dikirin digo işte em ê bikirin ve hingî qopı va dikirin bûkê xwe siyar dikirin. Ya ki Sayın Başkanım ki berê hest bûn vê paşiyê örnek motor derketin. Li motora şunda qamûn derketin. O teze zaten gibi texsiya bi ewa derne. Hêja em niha mesela gelê Kahtayê ew ka wê çi ye? Debara wê çi ye? Yani mesela heywancîtî ye yan tarim e? Zêdetir bi çi van mijûl yan turîzm mesela vê vê demê de zêde bilind bûye? Evet. Şimdi teze li Gahtê tabii tarım tarım heywancılığı pir ew tune yani ama normal e. Sanayileşme bakımından gerçekten ew Sayın Başkanıma pira teşekkür dikim. Yani hem Li unîversîteyê hem Adiyaman genelî tanıtımê wir re, hem ew re, hurmet saygıyê xwe pir dikin, şükranê xwe em dikim. Yani gerçekten teqdîr dikim em sürekli gurur duymuş dikim vallahi. Yani Adiyamanlar Vakfı başkanım mana bi hevalê xwe ve qurmuş kiriye. Hatin bi vî hîzmetî xwe yî İstanbulê bi wê evê xwe nas kiniyan. Temsel İstanbulê jî êpê mere dişolne, êpê mere ev dikin fabrîqê xwe ne. Ama hatin li Gaxtê jî li Adiyamanê jî fabrîqa qurmuş kirine. Ve fabrîqê Sayın Başkanım özellikle bir referans e. Teze li li Türkiye tenê li dünyê êpê ülke ihracatê dike Sayın Başkanım. Ve ku hat Gaxtê fabrîqa qurmuş kir şunda ser hezar dönümî re erd Organize Sanayi Bölgesi me ew heye. Hew Organize Sanayi Bölgesi teze şûn nemeye. Tê de fabrika çêdibin. Kulike ev ha ye. Adiyaman jî Em vê tabii vê oracılığê re em tekrar em iş adamiya re bütün êkil Gaxteli, Gergerî, Sincikî gör Allah razı olsun teşekkür dikim ama werin Gaxtê Organize Sanayi Bölgesi ya me heye. Werin vira iş kurmuş kin. İşte Sayın Başkanım hatiye fabrika vekiriye. Gerçekten mükemmel. Werin bûnin, werin misafirê me win. Em herin vira seyek genç iş sahibi bin, ekmek sahibi bin. Hev gencê me jî gerçekten mükemmel in. Yani gencê me Gextê ew ewê xwe hîn bîr nekirin al naşta. Hev geçmişê xwe, edet, gelenek, güreneyê xwe bîr nakin ki her ne ku derê Türkiye terê ne hen dunyê ku derê birene kesî nik deve kesî ne ewê xwe bîr nakin, geçmişê xwe hiç bi zaman ew nakin. Tedî slogana Adiyamanê heye, huzur kentî. Nasa li Kahtayê jî ew derbas dibe, Kahtay jî eynî wisa huzur kentî. Yani kesê ki her wê derê huzur heye di wir de. Gextê Em vê bên yanî ha teze li vira kesî nigevîse. Însanî me 99% xwe dîl 100% xwe li înancê xwe re li wetanê xwe re li bayrayê xwe re yê sadiq însan in. Yani özellikle son zamanda ev vê aracılıxê ve ê ki ser televizyonê me dinlemiş dikin li Cumhurbaşkanî me re teşekkür dikim. Li Başbakanî me re teşekkür dikim, li hikûmatê me re teşekkür dikim. Gerçekten Türkiye çax atlatmış kir, Türkiye gerçekten pir xweş bû, gexta me jî pir xweş bû pê re. Ha tabi vaya çi dibiye, vaya geleceyek mere lîderê meriya, serokê meriya ki gerçekten ki ê lêhatî win, ki ê ew in, her konuda da mere pê gurur duymuş dikî, em jî gerçekten bi Cumhurbaşkanî xwe gurur duymuş dikin. Teze Sayın Başkanım got işte mektew em ê bi çi şeklî û em hatin çi şeklî. Bro gexte Mekteba xwe min jî ortaokul, lise min li Gextê xwend özellikle. Ortaokul, lise wextê ku min li Gextê xwend tek ortaokul lisek hebû. Hala heta heta va hikûmeta me ku Sayın Cumhurbaşkanıya me Sayın Recep Tayyip Erdoğan ku hat hala lise ku li Gextê tek lisek hebû. Mektew ew tu ew tune bûn. Teze em xestexanê me, mektewê me, eğitim qurê me, özel mektewê me Allah ji olsun li Gextê yanî mîna ke wadê serê xwe girt çû Allah ji olsun. Yanî niha mesela kahta ya niha ya berê û ya niha meriv datîne pir farq heye. Tê dibêjin ya Tirkî de mesela gotineke dibêje dağlar kadar farq heye. Tabii tabii tabii. Dağların üstü dağ. Yani ser çiya. Yani teze û Sayın Başkanım Li belkim 10, 15, 20 sê ülkeyê re îhracatê dikiye. Belkim sê ülkeyê, pênc ülkeyê re îhracatê dikiye. Wana li Gextê öğretmiş dikiye. Yani li Organize Sanayi Bölgesiye Gextê öğretmiş dikiye. Hêje min em ê behs Burada tabii özellikle Meclis Başkan Vekiliye me jî em pê gurur duymuş dikin Ahmet Aydın Bey Milletvekiliye Meclisa Organiya Parti Başkaniye me bi Kaymakamê me Waliyê me va em git tev Birlik beraberlik ahengi heye. Yani ro ki qaymeqamek tê genx tê ki örnek maliyek tê odiye me neyroz yek herre. Çima? Sevê çi? Sevê ki işte Sayın Başkanı mana li İstanbulê li dera êmê derba êmê özellikle li odiye mane insanî xwe qend ki misafirperwer qend ki ewe Yek memurekî tê gextê kes neyroz yek here. Were odiyê me neyroz yek here. Hêje me aracılıxê we qusrê me ez nekim Hüseyin Bey. Yani em li qaymeqamê me re jî, em li walî me re jî, li meclis başkan vekilî me, millet vekilî me re jî, partî başkaniyê me re jî em gera teşekkür dikin. Îş ademê me re em gera teşekkür dikin. Gerçekten yani gexte teze tek vücut halinde bi adiya manê ve tev Allah aşlar olsun inşallah ê bi çiçeka Türkiye ve. Hêje min ji xwe tabî Ku meriv her kes milê xwe nede hevdu, meriv alîkariya hevdu neke, mev destekê nede hevdu, tabî meriv nikare bilind jî bibe. Ca tabî kahta mînakeke gelekî muhîm e. Em behsa kahtayê dikin, bê ka gelê kahtayê çi dibêjin di derbarê vê yekê de. Me mîkrofonê xwe dirêjê gelê kahtayê kir. Me got gelo tiştê herî bi nav û deng kahta bi çi tê nasînê? Gelên Kahtayê çawan in, taybetmendiya wan çi ye? Bê ka gelên Kahtayê çi gotine? Em bi hevdu re temaşe kin dora me di sal vê derê bin. Şubi bolca milmaket me pere önemli. Em sifte day xwe tîne dikin, em tînî tên balca îstê xwe hûr dikin, em dikelînin û em tînê dikin ku hozir dikin. Û balca îstê xwe day xwe kel dikin, em balca îstê xwe dovinê dikelin. Memleketê me memleket kî pirî xweş e. Memleketê me tarî heye, Nemrûd heye, Cendere Köprüsü heye. Em dixwazin ku werin vira ziyaret bikin. Em teze em ê Ebû Sadiq Mesîre Alaniyê ne. Xwedê Pêxember li Abdurrahman Toprak razûye vile re çêkiriye. Milet gitiye vira pîknîkê. A teze em ê li ber beracê ne. Va berace gi tarî ye. Em dixwazin ku werin bibînin ku vira ziyaret bikin. Kulukê me cennet e. Kulukê me tarî fişqirmiş bûye. Merê were bînek merê bê. Nemrûtê me heye, Nemrût meşhûr e zaten sekî dinya harîqasî ye. Û efendime söyleyeyim Cenderê me heye. Û ter teze Mississippi Köprüsü çêbîye eynî mînê İstanbul Boğazı ye. Onca hûn werin ku hûn bibînin. Yani ter havînê ku hûn ê werin, havînê bajarê me yê dev, îsotê tûşk merê kêlekê de tê çerpîne. Onca ku hûn werin ku hûn bibînin. Cennet e. Hele Ayzer Kabîk me heye onca Demeye gerek yok. Hûn werin hûn tê çerpîne ku zano ku çi ye. Yemek kültürü me pir zengin e. Sugulma ye. Özellikle havînê mesela esnafê me kulkê bolcan, îsot, dava firnê, domates qarıştırmış dikin. Ondan sonra temiz dikin. Sîrê de lê dixin, hin jî yağ lê dixin. Yani pir meşhur e. Bira werin vira sugulmê denemiş kin. Sugulma pir xweş e înekî. Du hefte li ber vê li Almanyayê hatim kulkê. Hîn ke em notine vira xeberê dide meriyê xwe, xwangê xwe, îşte meriyê xwe. Mele bacarê dêv bike. Bacarê dêv vêhle meşhûr e. İşte nanî tîre, îsota davin ew e, sive îsota bi bacana ve davin firnê. Em vê dixwînî, vira jî ew jî meşhûr e. Memleketê me gexte pirê xweş e. Nemrûtê me pirê xweş e. Herin werin yanî vira zanin yemek kulturî me pirê rind e. Balcanê dêw We xwariya nexwariya nizama pir xweş e. Yekî ki li der were kolkê bira siftê here Nemrûd, dûra bira here Cenderê, Nisîbî Köprüsü niha çêwiye bira here wira. Şîvê me jî balcanê dêw hene, sogulme heye. Mehmetcanê Selam kilam digotin kilamên xwe meşhûr in. Hemsorê kilam digotin kilamên xwe meşhûr in. Qezencê me diwe ê rind e meşhûr e. Gelerê me ser qezencê ye. Ser titûnê ye. Titûnê me yê rind û ê meşhûr in. Û ber bîstanê xwe dikirin. Îsanî me yê rind e. Heya bislê me ûşhanê li ser tepsiyê sincixê xwe me ûjê xwe bela bûne li tûmê dinyê. Semsate îsot hanîm bi sepetê Adiyamanê li semsate îsot dane ser sepetê Îsotê xwe çixê xweş in bela bûne li tum gurbetiyê. Çelikxane heya tüte bina tütün li mala te ava spî ava zelal xweş e xweş e diçiye te. Li Sincikê, li Gergerê, çoluk raqsin ser binderê. Hingivî xwe rûnî teze, bela bûye li her derê. Henar hanîm bi zembûlê li gextê û li zengîlê Henar hanîm bi zembûlê Kuncemût û pastixî xwe Kesmê xwe û bela bûne li her derê Bêyî vê xwe Kuncemût û bela bûne li her derê. Li Semsûrê Kolik li me li ser Nemrûd sekinî me Rohilat ye çûye ava hêviya hêviya mêvanê xwe me Rohilat ye çûye ava ez hêviya mêvanê xwe me. Eyvallah eyvallah. Ev te çi stran te çêkiriye? Te te derek te neşt, te ti nebatek û xwarinek te neşt elhemdulillah. Ne urge. Tu sax keke Husên. Mala te ava be. Te vê stranê te gelek xweş kir ha. Erê erê erê. Te behsa te behsa xwarinê kiriye vê stranê de. Erê vê stranê de min behsa xwarinê kiriye. Osto kesme û bi komple ew kir. Erê em werin. Ka em vana ê kö derê ne bi taybetî mesela dikarî. Ez werim hinda te tu misade bikî. De ka were de ka were were were. Way tu sax bî tu sax bî keke min. Hayra hayra ka were were. Ya ana keke Xelîl ka were. Wîn em li vir de dest pê dikin. Binê binê ez te re bêjim. Ana tiştê tiştê herî herî bi nav û deng. Mesela çi we en nav û deng e? Dibêjî her tişt tamam her tişt e. Mesela hinar e an mesela çi ye yani tiştê. Tiştê me bi nav û deng. Xwarine Eke pir bi li gurbetiyê, li xerîbiyê pir meraq dikin, şorbê dêw e. Kîj e ew? Awa ye. Evê ye? He, şorba dêw, şorbê belcana ama di çeşîtê wê hene. Ê. Keke em ê yavaş. Evana li li Kahtayê tê çêkirin. Erê, erê. Li mala tenê tê çêkirin yan lokantaya wan heye? Lokanta niza. Mala heye. Mala mala çêdikin. Erê, mala çêdikin. Ewa işte rûn pîvaze li ser dikin, îsotê sore tûj, belcana. Te got te got navê çi ye? Şorba dêw e. Şorba dêw nan nanekî yê xisûsiyet û taybetmendiya ya Kahtayê ya Kolkê. Erê. Ya jî kuncemûta xwe heye. Aha. Ha kuncemût. Ama kekê Xelîl dibe dibê berdew cemek balcana dikin. Ha berdew jî yani li berdew jî dibin. Berdew şorba dêw tabii. Ev çi ye? Gidî. Kuncemût. Kuncemot. Ewa zivistane ye. Esas. Zivistane. Ev şîranî ye herhalde. Şîraniya zivistane. Va datiyê datiya me bere ye baya. Berê ke diçûn gurbetiyê keke Husên vana çêdikir bîra min tê bavê min ke diçûn yanê gurbetiyê rehmetî diya min vana çêdikir xwe re dibirin rê va heta ke çûn dixwarin vana. Tabii avî çîştî ama zû da jî min nediya kirî. Vücut direnci insan bayağı dike. Dimses kada dimse ya. Bi dimsê de çêkirin. Dimis konço bi mot vana ama vücut direnci insan bayağı Zêde dike he maşallah. Keke em ha hêdî hêdî hema zû zû herin. Em vê re dibin melxûte. Melxûte. Bin lîstkê çêdibe. Rûn pîvaz tê de ye. Penêr dizik de. Penêr skala heye. Erê penêr jî di nav dikeve pir xweş dibe. Erê. Vana min gel mal çêkirin anîn. Keke Ramazan te penêr nizanbû ska de heye. Erê. Em ba vê dibin lapa keke. Lape. Tabii. Di navê Hangi yani öf adeta ma em li çêne Nemrûta heye. Em de ser aşağı xwe re kêlek û Nemrûta re kekê Halîl de îlça ma li Owêne. Li deştê he. Deştê ne. Erê erê li deştê. Babiya rahmet Urfala. Kekê zaten köftê li her derê hene li vî jî vaj Köftê me tu ez Diyarbekirî me heyret köftê me nebe ji xwe re. Xwe de ji te No baba em işê me ayrî ye. Ê me ayrî ye erê. Îçê wan ayrî ye em pir nekem ne wederna. Entabê jî dibêjin yê me ye köftê. Eynê ke çito dançigê eşkî xweş e, va jî dançige nîskan e. Dançik. Dançige nîska. Dançikê nîska. Ev hîna jî ew ke her wiha savar e. Erê erê. Dan e em Xweş e, ew jî xweş e gerçi. Baharet. Ev nihat ev biharê tê çêkirin, zivistanê tê çêkirinê. Dew di mehî sale. Dew di mehî sale tê çêkirinê. Walleh. Gi dixwin pir xweş e. Çikê ez te re bêjim. Li vê derê nanê feqîre heye mesela. Gî feqîro ne, feqîro zengîno gî ye. Nanê feqîran e, gî jî vîtamîna wî baş e. Hüseyin Bey, qatma bine. Tem ser köfte du çeşit. Kufta çêdibin. Yek li kunca çêdibe. Erê. Ê me berê li kunca çêdikirin. Belê. Ê çûlikê zav û goşt çêdibin. Ha goşt çûlik. Erê. Kake alvir jî. Dedî li hinek dera dibêjin nanê axa ya mîran e mesela. Vêna mîr çêdikir axa çêdikir na her kes çêdikir. Êwe ne mîr axa tine êwe. Kekê Xelîl tiştek aniye gi feqîr çêdikin. Vana vara feqîr fiqara ne. Avîn divê çi kekê Xelîl? Vajê em dê Salikiyê me belê sanikiyê mot divên. Ava jî penikiyê hêka divên. Penikî. Penikî hêka. He. Salikî hêka. Çika tîna bi demê çika evîna bi hêka hatiye çêkirin. Nava wî de çi heye? Di nava wî de hinek jî goşt çêbiye îçî wî de qîme dane. Dan heye. Dane. Yani özel ew orvanê vê ew yê nine ha un fabrikası nine. Dihêrin. Xoş bîne ku xweş jê tê. Pir xweş e. Özel erê xwe heye. Allah hema ez dibêjim bira bername bixwe de ez bixwim. Erê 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 erê. Aza Birgura sîre ew jî zatir ya gextê adiya maneve hêle me birgura sîre li wir. Dana behsa te te kilama xwe de te behsa gelek tiştên ew kê kire. Newsa mesela te behsa hinarê kir. Pastix ya Te behsa pastêx kir. Pastixê kolkê got. Ya pastêx min digot belkî li Mêrdînê bi nav û deng e lê pastêx pastixê me meşhûr e. Orgînak meşhûr e. Heqeten jî meşhûr e ku kesê ku hate wek bêje Kahtayê bi taybetî divê here Vê pastêxê divê bixwe. Ew xwe bi lezzet. Keke ez tiştekî bim hema qusûrê min ef bikin. Ez we re jî teşekkür dikim, spas dikim. Hûn hatin li vir em gi kêfxweş bûn me kolikanî vira em pir kêfxweş bûn me pir rind kir. Ez sewa 40 gund dernêm. Sewa vî tiştî hanî tiştî doxal Ez bi kur kulfetî xwe bi xwe didime xwarindinê. Ez tu cara li gund dernê. Me çûme Almanya jî, Îngiltere jî her terefê ez çûme programa bernama hema li gundê xwe derneket. Saeta te xweş. Eyvallah. Eva keke Hüseyin çi ye dizanî eva te pirs nekir. Ya walla heyra çi kir te re bêjim. Bak kilorê eydî ye. Kilorê eydî ye berê hema bax zemanê berê ke eydî dihatin kilor vana en aşağı dört mîstî hakinî dikirin qatik matik pir li diçûn çiya Êzikê uş tanî wer pê hakinî dikin. Ama taze derman top tabi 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 taze wer basit dermanê xwe özel top diwe. Erê erê. Basit kirine taze. Na mesela wextê ku vîna dixwin eyd dikeve bîra we. Dermanê vî va kloriyê ev özel diçû li Eydî tabi eydî ne bîra ma tabi. Bikin ayrı lezetek didayî bînik didayî. Tam mesela bînê wî dermanî kir kulere klorna dûn Bînî wî dermanî Niha çê dikin mesela eydê we de. Çê dikin em vana çê dikin ne vayê de nakin. Eydê de yani çê dikin bi taybetî. Keke Hüseyin va nîmeteke te dîne hene. Vana li belkî gunê doğuma belkî pir üf adetê xwe adiya mane. Ma rûyê pir digre ki digre ki çi ve pir ev ye organik ve ev ye tada xwe pir e. Ki ev hejîr navin ki ev kesme navin o mihûjê hokînî me pêro mihûjê zerik. Ya ev Mesela ê gextê ne. Mesela Malatî nexeydin ji me. Ewna no li Meletî. Ê Meletî mişmişê xwe ne taze. Adiyamanê dünyanın aşağı en büyük bahçe li Kulkê çêkirine taze. Hatine aşağı xwe re Kulkê ne. Gelecen yani Kulkê gelecen badem tarım olacak. Yani heye zêde biye yani. Tabii tabii büye hîn dikine. Ew beîb Gexte ê bi bajarê dunyê de neyên li Tirkiyê dunyê de Allah'ın izniyle inşallah ê bi ev ê beîbê baxçê beîb ê li Gextê bin ki here ku dere ê bike boya ev beîbê Gextê ne. De ê du artı ê mê dinê yöresel ev ê me örnek gelim îsotê me henarê me ê Gextê meşhûr e. Ev ê henar mesela kî gund meşhûr e mesela yan. Kolikê jî hene gund jî hene pir henar çandin teze niva henara naçîne henar dunyê de Mayuş nîta kûlkê tena ne taze. Tabi tabi gerçek urge. Özellikle wê çi ye mesela ew ke yani. Mayuş e may ne şîrîn e mesela vonê Ne tirş e. Ne tirş e ne şîrîn e. Pir xwe bir de pir faydalı ye. Ya ez tikî bêjim. Gundê gundê baxç ew ê başxanim ew ê baxçê xwe heye ayriyeten gundê wî jî yani meşreba henrê xwe meşhûr e. İnşallah ku hûn hatin özellikle werin em ê hem misafir. Hay hay hay. İnşallah. Çi ji we re bêjim başxanê min. Yanî Rebbê Alemê hema hema kolkê gotiye bira ez bira xweşik be, bira delal be wisa weka ku çêkiriye. Her tişt nebatê wisa bi lezet bi lezet tevvek di nava kolkê de hene. Saeta we xweş. Tebî kesên ku nava kolkê de ê ku dengê wan jî merivan tiştê wisa xweş bixwe dengê merivan xweş jî dibe herhalde wisa. Yek ji wan tê mesela. Mesela ka talê min çi heye? Kesên wisa nav û deng hene mesela kesên ku wisa divê meriv behsa wan bike. Meriv bêje ev kes muhîm e. Mesela ka talê min çi bi nav û deng e di warê muzîkê de. Tabii ew. Bi Tirkî Mesela meşhûr. mesela siyasetê de kes heye ya jî Tabii siyasetê Kî ye me mesela? meşhur Ahmet Aydın'ı me Ahmet meşhur Aydın e. heye. Tabii Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili ye. Ê Me berê. jî zewî dibiye. Ê berê. Ki me sêr dike ya di silafê me jî bîra hene. Kulika me Allah razı olsun elinden geldi hizmetê pir giranî. En son teze mesela kulika me Adiyana me altıncı bölge. Berê o me beşinci bölge wî teze kirin altıncı bölge. Ki vir şinda yekî kulikê me gunda ki bişore îsiz namîne. Teze da hîn yanê niha ev qanûna hatiye meydanê ki teze vêya ki bike çi ki sewa çi te gavî digo çi Adiyaman huzûr baş kentiye. Yekî ki yatirimê wike li ku wike huzûr ku derê we yê li wir wike. Tabî. Teze da şu anda kulikê ki me organîze qurmîş kirin teze ki qurmîş kirin me çû li wira îlk fabrika qurmîş kir ama örnek me kir. Aşiya xwe re şin tune ye teze. Yanê ke ewî ke başxanê me, qaymeqamê me, ê bervê me Allah razı olsun ki wusanayiye elinden geldi dikine yanê. Çok şükür. Ewana teşekkür dikine. Sayın Başkan me bire tabi li wara jî îkî ekranê me dizemşên diyara teşekkür dikim Sayın Başkanım xeyr bê. Iro altıncı bölge sayı çi altıncı bölge sayın bey berez çi orta örnek diyelim perê xwe ki 600 puan tu teze daketiye 80 puan tî. Tabii tabii. 76. Yek were li gaxtê fabrikake veke sigortê îşçiyeke dişixulne dike çi qas ye mişke 80 puan 85 puan. 80 80. 80 puan. 76 in. Belê. Bere 60 puan tu teze altıncı bölge dest ve inşallah em aracılığı ve em meclis başkanı vekil Ahmet Aydın Bey milletvekili meraşi, vali meraşi, bütün iş adamı meraşi hem gera teşekkür dikin. Hem göj beklemiş dikin. Hem wara teşekkür dikin ki em wara misafir kirin. Ser çava ser ser hêje min. Na Nemrûda me bi nav û deng e. Kesekî ku were Kahtayê. Pêşî divê berê xwe bide Nemrûdê. Qereqûş tepesiya me heye. Safwan bin Muattan Hazreti Radiyan sahabiyê me heye. Mesela kesê ku bawermend me dikare here wê derê ziyaret bike wê derê. Cendere Köprüsü me heye. Saeta te xweş. Eskî qela Kahta qela me heye. Ku ew Cendere Köprüsü wellahî divê kesekî ku vê dinyayê bêje ya dereka xweş heye dereka dîrokê bi çavê serê xwe divê here wê derê vîne. Hew qos dereka muhîm e qos dereka girîng e yanî. Te got qela me heye. Tabii eskî qela me heye. Onarmış kirine teze acayip bûye yanî. Ew me parkek çêkiriye seyir tepesi werin werin gaxtê inşallah werin misafirê me win li wira İstanbul Boğaz manzaralı me ewek çêkiriye parkek li wir çêkiriye werin inşallah misafirê me win em giya beklemiş dikin. Yanî kahta hem bi dîroka xwe hem derên yên qedîm yên ku geşti guzariyê hem bi xwarin û vexwarina xwe hem bi mêvanperweriya xwe hem bi însaniyeta xwe hem bi zimanê xwe yê şîrîn li benda turîsta ye, li benda ew kesên ku ew ê werin ziyareta Kahtayê bikin. Tabî hinek kesên wek bêjin veşartî wisa huner destê wan de ye, di nava me de hene, yek ji wan jî birakê min Yavuz e. Yavuz jî te xwe kuşt Yavuz îro. Îro xwe kuşt me te mahv kir Yavuz. Oğuz, Oğuz ne wisa? Oğuzhan. Oğuz, Oğuzhan. Ozan tevî meriv çî köfte çêke meriv stranek jî nebêje nabe. Dibêjim abi. Tê bêjî. Tu ji Kahtayê? Erê abi ez ji Kurkê me. Tu ji ku derê gundê wê? Gundê wê me. Tu ji gundê. Kergiravê me. Tu ji Kergiravê he. Tê niha ê ku li wê derê wek bêjin tu li malê wan e çêdikî yan tu ji bo me hatî vê derê çêdikî? Ez vir çêdikim. Di vê derê çêdikî ne wisa. Te li malê çê nedikir? Na. Ê de ka stranekî bêje em te guhdarî bikin. Çavo dilo destê min bû Te gula ser textê min bû Çavo dilo destê min bû Te gula ser textê min bû Tu nebûy bûk newê zawa Leşkeriyam bextê min bû. Tu nebûy bûk newê zawa. Leşkeriyam bextê min bû. Hawar bûk birin, por henek kirin. Li nav eşîrat Xwedê girtin dûr birin. Saeta te xweş, mala te ava be. Bi taybetî temaşevanê ja tebî îro me xebate xizmeteka mezin kir. Ew kesên ku di vê xebata me de kesên ku alîkariya me kirin divê em navê wan jî bîr bînin. Bi fotrafê xwe Fatîh Yildiz Xwedê jê razî be. Bi alîkariya şaredarê me Abdurrahman Toprak ser çava ser sera re hatiye. Ramazan Aksoy ku ew jî rûspiyekê herêmê bû jî ser çavê min ser serê min hatiye hêjayê min. Tabii mamoste Halil Tan Yıldız ku hem bi awaza xwe bi dengê xwe û bi van xwarin û vexwarinê amadekariya vê bernameyê jî mala te ava be. Xwişka Berna Akgöz jî ser çava re hatî. Xwişka Berna me bi te zaf xeber neda ji ber ku kurmanciya te jî zêde tune bû. Ser çava re hatî. Birakê ser çava re kekê Osman jî ser çava re hatî. Tabii me xwişka Medîne û Bişra Duran jî ew jî xebate xizmete kirin û Huseyîn Duran jî divê meriv wan bi bîr bîne. Temaşevan hêja. Sibê saet nehan de dîsa me li gel hevdu bin bê ka ev ji re me behsa çi bikin û li stûdyoya me çi hebe. Heta wengê bivînin xêrê xweşiyê de bira her tişt li gor dilê we be ji bîra nekin. Huzûrek, aramiyek, bajarek hebe ew jî Kehta ye, Semsûr Adıyaman e. Xatirê we.